Hevalên hêja dem baş. Hêvîdar im hûn hemî sax û selamet bin, li xweşiyê de bin. Îro ka em behsa sê têgehan dikin. Yanî Kurdbûn, Kurdayetî û di dawiyê de jî dewleta netewî dikin. Yanî beriya her tiştekî gotûbêjekî gelek zêde li nav çeperên rewşenbîrî ya Kurdan de gelek carna tê kirin û gelek carna jî bi zanabûn dibe an jî bi nezantî dibe li hinek ciyan Kurdayetî û Kurdbûn tevlî hevdu tê kirin. Bêguman mirov dikare li şûna meseleyên hestî, li şûna tevlîhevkirina meseleyên îdeolojî û meseleyê nasname, mirov dikare bi avayekî zanistî jî li gorî zanista mirovayetiyê de li ser van têzane de hinekî kar bike. Bêguman li vê derê li kanalekî YouTubeê de ku ne zanîngeha ku ne cihekî akademiya mirov nekare dewarê teoriyekî hişk de meselê şirove bike û karê me jî ew nîne. Karê me ew e bi avayekî nîv akademî em li vê meseleyê binerin. Beriya her tiştî kurdbûn çi ye? Yanî navê kurd li aliyekî zanistî ve bêguman hêmayeke ji bo etnîsîtiya kurdî. Her kesek vê dizane. Yanî tiştê tey hawbeş û tiştê tey cuda. Bêguman etnîsîtî an jî netew ku hinek carna rast dibe an jî xelet dibe her du jî tên bekaranîn. Maneyekî wî jî ew e ku ku grûpek civakek xwe ji civakên din cuda bibîne. Yanî Kurd Ereb, Ereb Faris, Faris Tirk mînak bi wî rengî. Netew an jî Kurd bûn, Kurd bûn an jî etnîsîtî gelek carna di warê zanistî de dîsa mirovan vedigerînî ser tiştên hawbeş wek me got. Ew jî yek ziman, yek ol, yek kultur, yek cografya. Gelo vana li nava Kurdan de hene an nîne? Heger ku em dîsan jî li warê hestî li meseleyê nenerin gelo kultura Kurdan hemî yek e? Nexêr. Gelo ola Kurdan hemî yek in? Nexêr. Gelo kultura Bakur û Başûr û Rojava û Rojhelat hemê yek in? Nexêr. Gelo Kurmaşanyek û Zazayekî Dêrsimê qet du kelîmeyan jî ji hev du fam dikin? Nexêr. Yanî berda Zazayek û Kurmaşanyek, Loryek, heta Kurdên Bakur gelek carna nekarin hemî bi hev re kom bibin. Tê bîra min çend sal beriya niha carekî hevalekî banî min kir got li li dernekê dernek jî bi Tirkiye li komelê civînek heye tu tu jî nayê ka em beşdarî bikin min jî got ka ez herim. Em bi hev re çûn êdî li wê derê de ew heval bi xwe pêşniyar kir got madem ev cê cêyekî Kurd ye ka em ji xeynî Kurdî tiştekî din ê bekar neyînin. Vê carê bû şer. Hinekan got heger zazakî nebe ez ê derkevim. An gerek ez be zazakî biaxivim an jî gerek be tirkî. Êdû êdî di dawiyê de hemî gehiştin hevdû, wek dibêjin bi hevdû re sazanek çêkirin, gotin ka em bi zimanê xwe yê hevbeş biaxivin û em em wê pirsgirêkê çareser bikin. Hemî em rabûn bi tirkî axivtin. Ez jî ketim nav de. Ez jî bi tirkî axivtim di nav wan de. Yanî li vê derê de mirov lê dinere bêguman ew şertên ku di warê zanistî de jî tên diyarîkirin li gorî netewan de ew jî ew jî nîne. Yanî li gorî etnîke, etnîsîte ew jî di nava Kurdan de pir pir zehmet e. Yanî mirov nekare bi rastî jî bibêje cudakirina Kurdan bi netewe û gel û grûpên din ê ku bi wan re dijîn karekî wisa hêsan nîne. Yanî tu lê dinerî Suryaniyên Mêrdînê û Kurmancên Mêrdînê rast e herdu jî pir baş dikarin bi kurmancî bi hevdu re biaxivin û diaxivin jî. Tiştê wan î dinê hawbe jî hene lê dîsan tu lê dinerî olê wan cuda ye. Yek misilmanê sunî ye ê dinê jî katolîk e. Ne wisa. Yanî karekî hêsan nîne. Yanî mirov lê dinere netew an jî etnîkbûna Kurdan jî tiştekî rêjeyî ye, yanî mutlaq nîne. Li seda weqasî heye, li seda weqasî jî nîne tu lê dinerê. Û di heman demê de li nava Kurdan de dîsan wek min got zimanekî hevbeş, lehceyekî hevbeş, alayekî hevbeş, çend alayên me hene û olekî hevbeş tiştekî wisa jî qet nîne. Mirov lê dinere. Şunasa netewî ya kurdbûn jî wek her nasnameyekî din ê netewî mirov lê dinere tiştekî tebîî, siruştî, xwezayî nîne. Gerek mirov bi wê yekê razî bibe. Bi wê yekê razî bibe. Yanî em li vê derê nabêjin hûn netewî nebin, hûn kurdbûnê qebûl nekin an jî red bikin. Lê gava ku mirov qebûl dike bi avayekî zanistiyane qebûl bike ku ew tişt tişteke ku me beşer mirov çêkiriye. Û tişteke ku me di xeyalê xwe de, di ruhê xwe de çandiye û me wêneyê wî kişandiye û xeyalê wî kiriye ku em hemî yek reçelek kokekî me heye, dîrokekî me heye, cografyayekî me heye û şiyarî û bîranînên me hemû jî hawbiş. Ew di warê zanistî de bi wî rengî dibe. Ne wekû ku tu bawer bikey em beriya 10,000 salî jî Kurd hebûne an jî nasnameyekî Kurdî hawbeş hebûye. Nexêr, ew tişte tê çêkirin. Ev yek pir pir giring e. Dîsa di warê teorî de nasnameya netewî bîrekî yanî fikrekî xeyal kiriye û motîvên wî rastiya dîrokî nîne. Motîvê wî heqîqet nîne ku em li heqîqetê de em wisa hatine dinyayê û em wisa li dayik bûne. Her tiştê me wek hev e û loma jî em Kurd in yê din ê Kurd nîne. Nexêr. Li vê derê de hinek tişt hene hinek motîv hene. Bi taybetî jî motîvên siyasî û motîvên aborî pir pir girîng in ku tu civakekî çêbikey û di wê derê de mirov sûd an jî qazanc ji faktên etnîsîte bibîne. Netew bi wî rengî çêdibe. Yanî netew palnerê wî, motîvên wî ya siyasî û ya aborî hene. Û gelek carna bi du lojîkên paralel kar dike. Yanî hawterîb kar dike. Ew jî lojîka di xwe de hemêzkirin, înkluzyon û derxistina derve, ekskluzyon. Yanî tu ji neteweya me yî û tu ne ji neteweya me yî, here derve, tu ji me cudatir î. Dewir de jî dîsan wek min got motîvên siyasî û aborî pir pir girîng in. Yanî berjewendî gelekî girîng e. Ew berê de jî berê de jî wisa ye. Û loma jî mirov lê dinere bi wî rengî li dîrokê de netew an jî civak an jî grûp yanî netew jî grûpeke bi wî rengî ava bûye da ku nasnameyekî havbeş ji bona tak û tûkên vê civakê û ava bike û ew jî gelek rehendên wî cuda hene yekin yanî yek rehend nîne. Wek me got nasnameya havbeş yanî cudakirina mirovan li ser bingeha taybetmendiyên havbeş ya navxweyî û taybetmendiyên cudatir bi rûyê derve. Yanî em û ew, em û hûn, em Kurd hûn Tirk, em Kurd hûn Ereb. Ne wisa. Bi wî rengî mirov dikare bibêje ev yek girêdayê şert û mercên kulturî û sosyo-ekonomî û desthilatdariyê ye. Yanî yê ku mirovan ji hevdu cuda dike, civakan çêdike, civakê netewî çêdike, lojîkekî desthilatdariya siyasî û aborî û eskerî ye, ne ku faktekî siruştî ye. Yanî li tebîetê de em hemî kurd bûne, nasnameyekê me yê kurdî tiştekî wisa qet û qet nebûye. Ya herî girîng jî mirov ku fam bike dîsan jî ew e ku Berjewendiyek vê yekê pêwîst dike. Berjewendiyek pêwîst dike ku tu nasnameyekî çêbikey ku ew nasname ne xweza ye. Yanî em lê dinerin meselen Kurd beriya serhildana nasyonalîzm, beriya ku nasyonalîzm li Fransa û li Ewropa û li Almanya bê Rojhilata Navîn nasnameya me ya hevbeş çi bûye? Nasnameyekî olî bûye. Em hemî ummetên Îslam in. Û grûpa sermaye ev yek xira kiriye li şûna wî nasnameyekî cudatir hatiye ew jî nasyonalîzm e. A ka em bêne ser kurdayetî û kurdbûn. Kurdayetî û kurdbûn gelo her du yek in an jî cuda ne? Mirov dikarê bêjî temamen ji hevdu cuda ne an jî mirov dikarê bêjî temamen yek in qet ferqê wan nîne. Şûnasa netewî kurdbûn Yanî girêdayê wek min got bi etnîsekirdina ên dîtir e ku ew jî jê re dibêjin Kurd, Kurd bûn. Grûpek ku bi Kurdî diaxivin nêzî hevdû ne. Û berjewendiyê wan li gelek ciyan bi hevdû re digêjî hevdû. Kulturê wan hinekî nêzî hevdû ne, mirov dikare lê re jê re bibêje nasnameya Kurdbûnê. Lê dîsan jî mirov lê dinerê ew nasnameya Kurdbûn gelek carna li dema ku nasyonalîzm hatiye Rojhilata Navîn û ew nasyonalîzm jî bi taybetî nasyonalîzma Fransî yek mîllet, yek ziman, yek ala, yek dewlet, heta li gelek cihên din ê yek ol jî, mesela li nasyonalîzma Almanî de ji bo ku nasyonalîzmekî kulturî ye, behsa yek dîn jî tê kirin. Li ser bingeha yek dînbûnê de nefret li Yehûdiyan tê kirin û Yehûdî tên qetlûamkirin. Ne wisa li Fransî de ew nîne zêdetir tiştekî cudatir heye. Ew dema ku tê Rojhilata Navîn nasnameya Kurdbûn dibe tehdîdek. Dibe tehdîdek ji bo dewletên desthilatdarî û gava ku ew ew nasnameya netewî yanî Kurdbûnê wek tehdîd dibînin û ev mirov lê dinere ew bi xwe jî diçin wî dawêjin mencenîq û ser sifreya kurdayetiyê, kurdayetî ji wê çêdikin. Yanî gelek carna tu lê dinerî li cihekî de gava ku nasyonalîzmek hebe, netewperistiyek hebe tu dibînî netewperistiyekî dinê li kelekê wî çêdibe. Gelek hevalê min hebûn min dîtine mesela yê Bakûriye. Em bêjin kesek hebû li zanîngehan jî xwendibû ez bawerim ekonomî jî xwendibû. Kesekî ehmeq jî nebû kesekî jîr bû. Beriya çend salan li Brukselê hat pêşiya min xwe bi min nasand ew xwe wek alîgirekî HDP'ê dida nîşandan ku li metropolan jî demekî dirêj mezin bûye û li wir xwîndiye, hevalê wî Tirk hebûne, hevalê wî Ermenî hebûne, hevalê wî em bêjin ku dewarê etnîsîte Ereb hebûne, Lars, Laz û Çerkes hebûne û qet tiştekî wisa nedikir pirsgirêk. Piştra ji min hinek pertûk xwastin, min jî pertûkekî min hebû çawa tu fêrî zimanê Fransî dibî, min ew pertûk jî dawî û min şîret lê kirin ku ew biçe xwîndina xwe berdewam bike li vê derê, dîploma xwe wergerînî ser zimanê vê derê û heta heger ku bikaribe master bixwîne bi wî rengî xwîndina xwe berdewam bike, ew ji bo faydeya me û faydeya wî çêt zêdetir baştir dibe. Loma jî êdî min şîretekî wisa lê kir. Ez bawer im salek du sal derbas bûn tekilî bi min re tîne ku ew pertûkên ku min dane wî ew dixwaze ji min re vegerîne û min dît temamen ew însanekî cuda ye. Ew însanê ku berê li metropolan jiyabû, însanek bû. Hinekî yanî rast e dîsan jî însanek bû ruhê wî nasnameya Kurdbûn li cem wî pir pir girîng bû, lê vê carê min dît hinekî berve ehmeqtiyê diçe. Ehmeqtiyekî çawa êdî ew Kurd bû çûye mekte çûye mektebê ew hekayetê xwe ji min re gotin mesela. Got ez diçim me kursa ez çûme kursê ziman. Lê wê derê erebek heye, tirkek heye, êraniyek heye. Ji min re ew mamosta ji wan re dibêje hûn ku ne dibêje ez îranî me. Mamosta jê re dibêje tu kî dibêje ez Sûrî me. Mamosta jê re dibêje tu çî dibêje ez Türk im, xelkê Tirkiyeyê me. Ji min re jî got tu kî min got ez ez Kurdistanî me, xelkê Kurdistanî me. Got hemî ew Ereb û Faris û Tirk û Fransî û Îngilîz û hemî bûn yek gotin Kurdistan tune ye, Kurdistan yok e, Kurdistan nîne. Ew çawa dibe? Û dawiyê de bibû Barzanîçekî pir pir ecayîb. Yani li paradoksê binere. Yaw min got niha tamam tu bûy nasyonalîst te dev ji nasnameya xwe siyasî ya berê ku di nava HDP'ê de li metropolên Tirkiyeyê te qazanc kiriye te dev ji wê berdaye pirsgirêk nîne ji xwe ez dizanim li cihekî nasyonalîzm netewperestî hebe netewperestiyê dinê jî çêdike wek tepkî çêdike. Lê ev de tepkiya te de çiqasî rasyonalîtey çiqasî aqilmendî heye. Got çima nîne? Em got em got niha tu bûy Barzanî çî? Barzanî çîtiye ez wek pirsgirêk nabînim. Yani çawa çawa Apoçî heye, Celalçî heye, Mihemedçî heye, Hesençî heye bila Barzançî jî hebe. Lê niha Partî Demokratî Kurdistan li welatekî dinê navê wî Iraq e û li wê derê de kar ji bo berjewendiyên xwe dike û berjewendiyên wî niha tu lê binere li Hewlêrê heta roja îro jî meselen tekiliyên herî baş di navbera PDK'ê bi erebên sunnî re hene. Erebên sunnî kîjan? Hemû erebên sunnî şivan û gavan jî nexêr, karker jî nexêr. Bi elîta erebên sunnî ku berê de di nava Partiya Be'es ya Saddam de bûn û niha li desthilatdariyê de hatine dûrxistin, sermayekî wan heye li Qeter û li Dubey û li Ummanê û di heman demê de jî dixwazin pêgehekî xwe fîzîkî li Iraqê ava bikin, li rêka Hewlêrê de ava dikin. Û hemî civîn û konferansên partiyên Be'es li wir çêdibe û gelekî wan li wir dimirin û li wir jî tên veşartin. Ev yek. Ya dinê ka em herin aliyê we aliyê Bakur, aliyê Tirkiyeyê. Min got ew partî dîsan jî ji bo ku nakokiyên wî siyasî bi hikûmeta merkezî ya Iraqê re heye ku di destê Şîeyan de ye û piştê xwe daye dewleta Tirkiye, AK Partî. Bi AK Partiyê re tûlê derî projeyên wî pir pir mezin yên stratejîk, aborî, civakî, kulturî, sînema, pertûk her tişt hene. Û hemî kompanyaya wan, îhaleya wan hevbeş in. Niha tu ji HDP'ê derketî tamam ser ser û ser çavan. Tu dikarî bêjî HDP ji bo Kurdbûnê tiştekî nake, ji bo Kurdayetiyê tiştekî nake tamam. Dibe ku ew rexneyek bî lê tu niha çûyî çûyî cem aliyekî an jî piştgiriya aliyekî dikey ku ew tekiliyên wî berjewendî hemû bi AK Partî re ye. Li jor da min çi got? Min got hinek faktor hene nasyonalîzmê çêdikin. Yanî nasnameya netewî çêdikin ku grûpek bi hev re bijî. Li wir de nasnameya sosyo-ekonomî me behs kir. Yanî berjewendî ne wisa û bi derve jî re wisa ye. Nasyonalîzmek bi nasyonalîzmekî dinê re ku tikiriyan çêdike dîsa li ser vî bingehî ye. Lê gava ku mirov ev tişt wek xoza fam kir, dikeve nav ehmeqiyekî wisa û paradoksê xwe bi xwe ava dike. Li vê dirê de mirov lê dinerê li cihekî de ku nasyonalîzmek ya serdest nasnameya netewiyekî înkar dike û ew hîç hîsab dike û ew wek meseleyekî asayîşî dibîne, Çi dibî çi dibe dibînî tun ew nasnameya netewî havîtiye ser sifreya nasyonalîzmê. Ew nasyonalîzm nebûye. Nasnameyekî kulturî, dîrokî, zimanî an jî cografyayî bûye. Di nav de wek min got, wek wek min mînaka Mêrdînê anî. Katolîk jî di nav de hene. Heger Ermenî hebin Ermenî jî di nav de ne. Lê dîs yanî hinek karakterên wî bi hevrajiyanê demokratîk di xwezayê wî de hene, lê dîsan jî tu lê dinêrî nasyonalîzma serdest ev aniya hawîtiyên ser sifreya kurdayetiyê. Loma jî tu lê dinêrî mirov nekare bibêjî tu caran kurdayetî û kurdbûn tekiliyekî wan bi hev re nîne. Tekiliyekî wan bi hev re heye lê Gelek carna kesên me ku mijûlî siyasetê dibin, ez nabêjim siyasetmedar, ez nabêjim rewşenbîr, ez nabêjim rojnamevan, ji bo ku heger ku mirov rojnamevan be gerek li kûreya meselê binere, siyasetmedar jî wê eynen wisa, rewşenbîr bî ji xwe gerek wisa be. Lê kesên ku bi siyasetê meşxûl dibin li kûreya vê meselê nagêjin û lê dinerî kurdbûn û kurdayetiye pir pir tevlî hevdû dikin. Mesela gelek carna berpirsên Rojava gazincê xwe ji mala Barzanî dikin. Çi dibêjin gazincê wan çiya? Ya û kak kak Mesrûr Barzanî, kak Nêçîrvan Barzanî ev kengî Kurdayetiya, Kurdayetî çawa dibe, te rêk ser me qut kiriye, tu arîkariya enekesê dikey, tu arîkariya dewleta Tirkiye dikey. Li vir de mesele yanî meseleyên sosyo-ekonomî, berjewendî nayê dîtin. Çima nayê dîtin? Ji bo ku ew kurd kurdbûn wek tiştekî xwezayî qebûl kiriye. Yanî tiştek ku di tebîetê de hebûye. Nexêr. Em bi xwe wan çêdikin û em li gorî berjewendiyên xwe çêdikin. Berjewendiyê me bixwaze em çêdikin, berjewendiyê me nexwaze em çênakin. Loma jî tu lê dinerî, tu lê dinerî ew mesele aliyekî wî baş heye. Aliyekî wî pozîtîf heye, yanî aliyê wî pozîtîf çi ye? Mirov lê lê dinerê nasnameya netewiya Kurd ku li ciyan, li gelek ciyan hatiye pirçiqandin, wisa kiriye ku bûya hest û bîranîn û simbolên nasnameya netewî ya hevbeş ya hemî Kurdan. Loma jî tu lê dinerê li Efrînê jî peykera kaweya hesinker datîne. Cejna Newrozê li Amedê girê didin. Gelo beriya 50 salî li Amedê cejna Newrozê hebû an na? Beriya 70 salî Ey Reqîb an jî sirûdekî netewî ya Kurdistana Iraqê ku li bi destê şaîr Dildar Dildarê şaîr hatiye nivîsandin li Diyarbekirê nimayîş dikirin nexêr. Li Qamişlî nîmaj dikirin nexêr. Yani tu lê dinerî ev yek hemû bûne nasname û sumbul û bîranînên hevbeş. Hemî Kurd ji bo Helebçe digirîn. Hemû Kurd jî ji bo Newrozê direqsin. An jî ew wisa dike rûyekî heger ku aliyê wî siyasî jî hebe kesekî mîna Barack Obama jî dîsan ew daxwaz kiribe lê dîsan jî pêşmerge bi dilekî xweş diçe Kobanê şer dikin. An jî gerîlayên PKK tên li Şingalê şer dikin, li Mexmûrê şer dikin. Ev aliyên wî pozîtîf in bêguman. Lê aliyên wî negatîf ku serê mirovan tevlî hev dikin ew jî hene. Wek ew kureka ku min behs kir. Ew ê ku min li Brukselê dît û di dawiyê de bibû Barzanîçî û xeberê wî pê heye an jî pê nîne Barzanî xweş tekiliyên wî herî xweş bi AK Partiyê re hene. Heta niha jî Barzanî yanî meselen AK Partî bi xwe dev ji Davut Oğlu berdaye. Davut Oğlu havîtiye. Li cadê ketiye lê dîsan jî tu lê dinerî PDK. Davut Oğlu dîsa radika, tîne semînaran, li wir programekî jê re çêdikan, li vir programekî dinê jê re çêdikan. Heta ew ji bo Kurdan jî nav xwe yê Kurdan jî wisa ye. Mesela gelek carna tu lê dinerî AK Partî Şivan Perwer dibê wî dixapînî an jî hinek pereyan didê an jî hinek sozan didê an jî hinek hêviyan di wî de çêdike çi nav lê dike lê bike motîvê wî çi dibe nizanim ez ne di nav dilê Şivan Perwer de me lê wî dibê dengan pêkom dike li Wanê heta Amedê dengan pêkom dike gava ku deng pêkom kirin û şerê AK Partî ser dikeve şerê xendeq jî bi ser de êdî Şivan Perwer gerek nake dawêj PDK jî êdî hilbijardin kiriye deng pê kom kirine wa hatin pêşmergê me pê pê sazê wî pê lê daye û ew avîtiye karê wî pê nema. Tu lê dinerî dîsan jî ev nasnameya hevbeş ya Kurdbûnê ku tevlî Kurdayetî bûye an jî hawîtine ser sifreya Kurdayetiyê bi Kurdayetî li Kurdayetiyê mare kirine mareya wî biriye nîkaha wî çêkirine tu lê dinerî vê carê Endamên pkk yê hunermend, yê rojnamevan ên ji ên ku nizîkî wan dîsan diçin ew şivanperwer li erdî radikin, dîsa tînin wî mikyaj dikin û wî xweşik dikin û cilê xweş li bir dikin û parfûmê lê dixin û wî dîsa paqij dikin û xiyaneta wî jê derdixin li ber çavê me. Yanî ji bo ku şivanperwer gava ku çû Amedê, çû Wanê bi erd ji bo Erdogan deng kom dikirin wek xaîn hatibû îlan kirin. Ne wisa. Dîsan anîn xiyaneta wî jê ew kirin li cem xwe lê xwedî derketin û piştra jî carekî dîtin hep şivanperwer mîna masiyên masiyê bi don masî mîna masiyan li nav destê wan da herikî û filitî êdî vê carê dîsa xwe hawî hemêza Barzanî û li dijî Kurdên dinê deng ji bo Barzanî kom kirin. Ev çiku dê ji wê yekê dê ku nuxbeya Kurdî ku nav li xwe dike rojnamevan an jî siyasetvan an jî êdî hunermend tu çi navî lê dikî lê dikî li ser sifreya nîkaha nasnameya netewî bi nasyonalîzmê re li wir de serxweş bûye bi şerabê wan ew serxweş bûye. Di vir de pirsgirêk hene. Loma jî ez her carî dibêjim însanek tiliya xwe ji bo siyasetê dirêj kir. Bica tu hunermend dibî heqê te heye siyasetê bikî û behsê siyasetê bikî. Tu rojnamevan dibî heqê te heye tu mecbûrî behsa siyasetê bikî. Tu siyasetmedar dibî ji xwe gerek tu siyasetê bikî û behsa siyasetê bikî. Lê gava ku ev qutbûnek di navbera siyaset û fikir de çêdibe û hest بە سەر ئینساناندا زاڵم دەبن، تو لەسەر سفرەیە نیکاحە ناسنامەیە نەتەوی و ناسیۆنالیزمێ کو من گوت ئەو سفرە دەسەڵاتدار چێکریا یعنی دەوڵەتێ دەسەڵاتدار چێکریا ناسیۆنالیزمە تورکیە عەرەبیە ئێرانیە ئەو چێکریا سفرە تو لەسەر vê سفرێ بە شەڕابێ وان تو سەرخۆش دبی و ئەv دەوارێ هزریدا چ قاسی زەرەرێ ددێ مرۆڤ. ku mirovên mirovan ehmeq dike û di warê praktîkî de min mînakê wî anî ya Dawud Oxlu û ya Şivan Perwer. Heta mînakekî wî dinê ku herî aktual e di wan rojên dumahiyê de ku min got gava ku mirov lê dinere tepkiyê wî li hembera dewleta Tirkiye heye û wisa hîs dike dewleta Tirkiye zeîf bûye loma jî diçe tiştekî dawêje cadê. Çiye? Wela em tekiliyên xwe bi Îsraîl bi Îsraîlê re çêkin. Em tekiliyê xwe bi Donald Trump re çêkin. Donald Trump kurdperwer e. Netanyahu jî heval Netanyahu ye. Û ê ku li hemberî vê yekê tiştekî cudatir bibêje ew xaîn e û bênamûs e, ew berjewendiya Kurdan naxwaze. Her kes gerek li îstasyonê hazir be û trên dê, gerek siwarî trênê bibe. Trên çi trêna îtîfaqa Kurdan bi Îsraîla Netanyahu re. Lê sê roj li ser derbaz nebûn li ser vê gutarê ku li YouTube û li televîzyonê bi avayekî ehmeqane dihat gotin. Hesabên dinê nedihatin kirin. Sê roj derbaz dibû. Dadgaya Tawana Navdewletî bi serokatiya hakimê mezin Kerîm Xan îmza kir ku Netanyahu wezîrê berevaniyê tawanbar in bi kuştina însanên sivîl, bi birçîkirin û tîkirin û bêdermankirin û bêcihê warkirtina însanên sivîl li her derekî bê gerek ev bên girtin. Niha welatên Ewropî hemen hemen her kesî deriyê xwe li ser Netanyahu girtî. Netanyahu gelan nekerin bên Ewropayê. Û ev bandorekî xwe dîplomasî pir pir mezin heye. Rast e kes naçe Netanyahu li nav Îsraîl bigire, dest û lingê wî girê bide û bişîne Lahayê. Lê bandorê wî çi dibe li ser Îsraîla pêşerojê? Li ser dîplomasiya pêşerojê bandorê wî çi dibe? Hûn wî dibînin. Loma jî tu lê dinerî beriya sê çar rojan qîr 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 li ser YouTube û li ser televîzyonan em hazir in tekiliyê xwe bi Îsraîl re çekin gerek her kes hazir be gerek her kes wek me bike sol çîtiye û sax çîtiye û dîn çîtiye û çî çî tu çîtiye nekin niha hemî fis û qis bûne qet dengê xwe nakin. Lê ka we tikilî dixwast tu sê çar roja deng ji te dernakeve mala te xiranim. Ew ji wir tê. Ka em hinekî bi kurtasî behsa dahatûya dewleta netewî bikin. Niha tu lê dinerî li encama ev nasyonalîzma ku hatiye Rojhilata Navîn ku li derve hatiye tu tekiliya xwe bi hundirê Rojhilata Navîn ve nîne. Krîzên pir pir mezin çêbûne. Dewletekî netewî li Rojhilata Navîn de hê di nav krîzekî pir pir mezin de nebe. Ya wanî herî pêşket Îsraîl e. Lê binere. Min behsa krîzê wî kir. Ya Tirkiyeyê hûn bi hûn be çavê xwe dibînin. Iraqê lê binere, Sûriya lê binere, Îranê lê binere, Yemen lê binere, Urdun lê binere, welatê herî qaşo sîkular, pirsgirêkan dernaxe. Tenê sala par padîşayê Urdunî dibêjin 800 kes ji malbata padîşa hepis kiriye. Niha jî kesên ku bi destê Muhammed bin Selman li hepsê de ne bi hezaran in, kes kes hêjmara wan jî nizane. Tenê li Brîtanyayê dibêjin 400 kiçê padîşayê Siûdî hene, keç in, reviyane. Hatine li wir îltîca kirine. Krîz ji vê krîzê mezintir heye. Loma jî tu lê dinerî Kurd yek sed sal beriya niha gava ku dewleta netewî hatine Rojhilata Navîn heta ku ew dewlet ava dibin û xelas dibin û destûrê wan tê gortin, perlemanê wan tê gortin, Kurd xeberê wan ji şiyariya netewî nîne. Nebûne netew. Türk jî wisa ne rastî. Nuxbeyekî pir biçûk e. Ê ku dixwaze bibe netew. Mesela gelek carna dîrok dîrokzanên Tirkan bi xwe dibêjin. Dibêjin mîlletê herî dawî li Tirkiye bûye Tirk, Tirk in. Rast dibêjin jî. Ji wê ku nuxbeyekî elîtekî pir biçûk ku li Fransa û li Almanyayê xwîndine vane dibin nasyonalîzmê çêdikin. Ê dinê nasyonalîst nîne. Ê loma Kurd wê demê nekarî bi dewletê çêkin. Ew tren çû. Tren venagerê. Tren diçe. Û ew dem niha wek min got derbas bûye ji bo ku ew dewleta netewî li Rojhilata Navîn bûye pirsgirêkekî pir pir mezin. Mumkîn nîne dewletên netewî bi wî rengî çêbibin. Ez li ser vê bingehê min comment li ser van kesan nivîsand û gotin ku behsa tekiliyên bi Îsraîlê re dikin. Ez ne dijî tekiliyan im. Tekilî bi Îsraîl re dibe, bi her kesî re dibe. Însanekî dîplomat karê wî ew e. Tekiliyan çêke. Însanekî siyasetmedar divê tekiliyan bi her kesî re hebin. Kanalê te hebin, deriyê te vekirî bin. Ew tiştekî din heye. Lê dewarê merîfî de İsraîl wa yanî xeyalê wan li ser vê tekiliyê çi ye? Xeyalê wan ew e ku İsraîl dewletekî Kurdî ji wan re çêdike. Ê dewleta İsraîl çêdike. İsraîla ku bi xwe di nav krîzan de ye. Dewletekî çêdike yanî dewletekî krîz çêdike. Û ew dewleta ku çêdike İsraîl heta Tirkiye jî çêbike, heta Amerîka çêbike, Fransa çêbike dewletekî li Rojava niha. Rojava dewarê merîfî û modêl û ku ku keçik di nava artêşê de ne, jin rolekî wî mezin heye di nava siyasetê û îdareyê de, netew, netewên cuda bi hev re dijîn, Ereb, Tirkman, Êzîdî, êdî Kurd, tu çi navî lê dikî lê bike. Modelekî pir pir xweş e, pir pir baş e jî, ne wisa. Lê li wir de jî dewletek niha çêbibe, ew dewleta krîz çêdibe. Û ew dewlet, ew ew dewlet xêrekî wî nîne ji min re. Çawa Kurdistana Iraqê ferqekî xwe nebû be dewlet yanî berê bi taybetî ji beriya 10 salan. Ferqa Kurdistana Iraqê û dewletekî çi bû yanî? Balafirxaneya wî nîne heye, artêşa wî nîne heye, polîsê wî nîne heye. Bi keyfê xwe însanekî li Almanya swarî teyarê nake û li Hewlêrê danaxê erdê dadixê. Li Hewlêrê kî bixwazî swarî ew dike û dixê. Ticaretê çê dike bi vê Iraqê, petrolê difiroşe bi vê Iraqê. Ne wisa. Her çi bixwazî dike. Lê elê ew dewlet sûdê wî, faydeyê wî ji bo wî hawlatiyekî mîna min çi bû yanî? Çi bû? Sûdê wî, faydeya wî wek min got di destpêkê de got Erebên Sunnî yên Iraqî yê Saddamî faydeya wan faydeya wan li wê dewletê de heye rast. Û niha jî heye. Heta niha li YouTubeê de ez ê piştre hewl bidem li ser chat dînim li ser chatê YouTubeê. Li wir de hûn lê dinirin zavayê Saddam nû axiftiya li ji bo rojnameya Şerq el-Awsat dibêje ez berê yani di gava ku Iraq hat rizgarkirin azadkirin ji destê Saddam ez ketim hepsê û çend sal li hepsê de me piştre li rêka bertîl û pere Ez ji hepsê derxistim û ez hatim şevekî tune li Bexdayê me, piştre ez hatim Hewlêrê. Kak Mesûd li min xwedî derket û Kak Mesûd alîkariya min kir ku ez biçim Qeterê. Malbata wî, xanima wî, zarokê wî li Qeterê ne. Ku zaveya Saddam ku sekreterê wî bûye û subayekî pir pir mezin bûye li artêşa Heras Cumhurî ya Saddam ya ku Enfal çêkiriye. PDK dibêje ne rast e. Lê her kes bi aşkira dizane kesekî henekî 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 yanî nabêjim bi aqil be henekî mêjî kar bike dizane li Hewlê Hewlêr bingeha û merkeza serekî ya partiyên Be'siyê Iraqî ye. Niha jî îro jî sermaye hemû destê wan de ye. Ji ber ku Çînê naverast nehiştine. Kurdan Çînê naverast tasfiye kirine. Nemaye. Û û wê boşayê çawa dabigire? Mecbûr e Çînekî naverastî hilbijartî han ya ew jî Sunniyên Erebên zengîn in yani. Li wir bicê kirine. Sûdê wî ji wan re heye. Sûdê wî ji dewleta Tirkiye re heye ji ber ku bazirganiyekî pir pir baş dikin bi hev re. Sûdê wî ji sermayedarê Tirk re heye. Lê sûdê wî ji min re çi ye? Ew dewleta ku tu çêdikê qaşo. Eynî dewlet nabe. Yanî krîz ji aliyekî qazanc jî ji bo ferdekî Kurdan, civaka Kurdan çi dibe? Qet dibe? Qet nabe. Ha, civînan çê dikin wek min duh li vîdeoyekî de behs kir. Forma aştî û asayîşa Rojhilata Navîn bi hezaran para tê de xerc dikin. Û ji bo kî çê dike? Ji bo Ehmed Dawud Oxluyê ketî, helweşî, şikestî dike. Ji bo rewşenbîrekî giran û sengîn û bi aqil jî bike ku tiştek pê re bidibe. Ji bo yekî dike ku muhendîsê DAIŞ bûye. Muhendîsê xirakirina Sûriya û şerê navxweyî bûye. Bi hezaran însan dane kuştin. Bi hezaran zarok dane kuştin. Muhendîsê şerê Xendeq bûye. Muhendîsê faîl mechulan bûye li Kurdistana Tirkiyeyê de. Ê dewletê ku tu jî çêdikey wisa ye. Ev dewlet PKK û bavê PKK jî bavê Ocalan jî çêbike eynî wisa ye. Dewleta Zubêr Aydar li Bruksel çawa ye ew jî wisa dibe. Çêtir nabe. Mantiq sîstem ew wisa ye. Loma jî dema ev dem derbas bûye û heger ku mirov vî tiştî ew xewna 100 salan 200 salan vegerîne mirov diçe nav întiharê, mirov diçe nav hemaqetê. Û rîskê wî gelek mezin e. Ew rîsik gelek carna Barzanî xwast bike. Lê Barzanî ji bo wê nebû ku dewletê çê bike. Tepkî bû yanî. Tepkî bû ji bo ku rêk pêşiya min nemaya dewleta Iraqê pêşiya min dibe asteng. Nayêrî filanî bikim filanî bikim û referandum çêkir. Rîskekî pir pir mezin çê. Lê wê demê Emrîka hebû, îhtiyacê wan bi Kurdan hebûn. Dewleta Iraqê dîsan jî Kurd di dewarê destûra bingehîn de qebûl kirina. Nekarin Kurd û dîtin jî bi rastî li referandomê de çend kes in yanî. 2% kes bi referandomê re ne. Loma loma yanî nehêlin komkujî çêbe. Heger na wê demê jî komkujî çêdibû. Tenê 51% erd ji dest da, îdareya bin destê wan ji dest da, Kerkûk ji dest da temametî. Û niha gerek hêdî hêdî bi siyasetê vê yekê vegerînin. Û niha dikin jî. Loma jî li Rojhilata Navîn ez qet bawer nakim hêviyek hebe ji bo dewletên nû çêbibin. Hêvî hêvî çi ne? Li hemû herêmê, li Rojhilata Navîn, li Afrîka, li Asya, li Qefqasya bi rastî modelên cudatir gerek derkevin holê. Ew modela dewlet, netewe, erqî, etnîkî derbas bibe. Ji bo ku derbas bibe divê destpêkê dewletên heyî nasnameya erqî, nejadî ji wan ji destê wan bê derxistin. Dewleta Tirkiye dewleta Tirkan nîne. Dewleta Iraqê dewleta Ereban nîne. Ji xwe li Iraqê ev nema. Yani li Iraqê kes nekarî îdia bike dewleta Iraqê dewleta Ereban. Tiştekî wisa tune. Li Îran dewleta erqekî nîne. Li Iraqê li Îranê jî tiştekî wisa nîne bi rastî. Kî dikare bêje Îran dewleta Farisan e? Serokkomar Tirk e. Ruhanî Tirk e. Serokê Îtlaatê Erebek e bi eslê xwe. Gava ku nasnameya erqî ji dewletan ji destê dewletê hat derxistin ew dewlet mecbûr dibe bê guhart. Û devê di demê pêş de ez bawerim heger ku tiştekî cudatir li dinyayê çênebe mîna cengekî cîhanî sêyem îhtîmalekî pir pir mezin heye ev herêm hemû jî berve konfederalîzmê biçin. Li vir de maneya dewletekî netewî erqî namîne. Dewleta Kurdan, Ereban, Tirkan tiştekî namîne yanî. Rast e niha dewleta Belcîkî sinûrê wî mane. Lê ka Belcîkî? Kîjan e Belcîkî? Holandî ziman e, Fransî ziman e, Almanî ziman e, Marokan an Tirkê penaber in kîjan e yanî? Nemaye. Ji ber ku sîstema sosyo-ekonomî ya demê pêş vê yekê gerek dike. Loma jî mirov lê dinere yanî serdema çareserkirina pirsgirêka Kurd bi dewletekî re ez nabêjim naheq e. Ez nabêjim naxwazim. Ez nabêjim ew ez dibêjim modela wî nemaye. Û modela wî hebe jî yanî eger ku ew modelê bi zor jî tu çêbikey gerek xwînê milyonan bê rijandin û di dawiyê de dewleta Kurdistana Iraqê dubare dibe. Celalîstan, Melayîstan. Talabanîstan, Barzanîstan çêdibe. Û di wir de kesê ku herî zêde zerer dike em in. Kesekî din ê qazanc nake. Mesele di wir de ye. Loma jî wê demê heger ku ev zehmet e an jî rîskê wî pir in, gerek mirov li rêkên cudatir bigire. Rêkên cudatir çi ne gelo? Ev e ku em dev ji nasnameya netewî helgirin. Nexêr. Ji bo ku boşatî çêdibe. Ew boşatî jî nayê tijîkirin. Li ser vê bingehê bi rastî mirov gerek li benda wê yekê nebe ku sibê İsraîl dê li Tirkiye dixe, li Iraqê dixe, êdî dewletekî Kurdî çêdike. Nexêr, li benda wê nebin. Li benda wê bin ku dê sibê nasnameya erqî, nejadî ji destê wan dewletane tê girtin. Û wê demê Kurd jî gerek li gorî wê xwe xwe eyar bikin. Ji bo ku Kurd advantajê wan gelekî zêdetir e ji wan dewletane de. Li her çar cihan bilav bûne. Loma jî ez gelek carna dibêjim li şûna Kurdistanekî em gerek çar Kurdistanan qebûl bikin. Çar nasnameyê Kurdî qebûl bikin. Ew çar nasname gerek hem hevdu qebûl bikin lê gava ku hevdu qebûl dikin cudabûna xwe kulturî û siyasî û berjewendiyan jî bibînin qebûl bikin. Nebêjin em hemî Kurd yek û dewir de paradoksan çênekin. PDK heger alîkariya me kir baş e. Heger alîkariya me nekir alîkariya Erdogan kir caş e. Bi wî rengî nabe. Bi wî rengî dibe PDK li wê Kurdistanê de sîstemekî çawa ava dike di nava Iraqê de. Ev sîstem herî kêm 100 sal pêşiya me dê çi bîne bi xwe re ji bo Kurdan û çi ji Kurdan bistîne. Mirov gerek li ser vê yekê nîqaş bike. Û ev çawa çêdibe? Em bi wê çêdibe em dijminatiya Bexdayê bikin Heger ku me dijminayetiya Bexdayê qaşo li gorî qafeya we li gorî serê wê we Bexdayê dagîrker kir. Wê demê îhtiyacê me bi kî dibe? Îhtiyacê me bi Erdogan dibe. Kîjan baştir e? Bexda, Bexdayê niha an jî Erdogan? Ku di destûra bingehî xwe de her tişt qebûl kiriye. Loma jî mirov hema gotinan dernexê, ji devê xwe dernexê holê. Camêr bi Leyla Zana û Ahmet Turk re li sala notî çûye parlamentoyê Tirkan, niha hatiye Brukselê 30 sala du kelîmeyan fêr nebûye. Li mala wî 20 metrî dûr bixeyî nekare mala xwe pê nizane û tê di dagîrker û dagîrker. Çar dagîrker, her çar dagîrker, her çar welatê dagîrker. Tiştekî dinê nizane. Tiştekî dinê neelimiye. Lê dinya berve tiştekî dinê diçe. Û dawiyê de jî mecbûr dibe teqlîdê Îbrahîm Xelîl Baran dike tê ser televîzyonê wela em jî tekiliyan bi Îsraîlê re dixwazin. Ya Îsraîl çima tekiliyan bi te re çêke? Îsraîl ji bîr kir telebî qaî bi Filistîniyan re li dijî Îsraîl çi kiriye? Çima tekilî xwe bi te re çêdike? Îsraîl heger ku tekiliyan çê bike, heger ku derfetê wî hebin bi Barzanî re çêdike. Bi Bafil Talebanî re jî çênake. Ji ber ku tecrübeyê wan heye dikarin Barzanî bekar bîn, bekar jê anîne. 60 sala 1960 bekar anî şerê Iraqê pê kirin, Iraq pê lawaz kirin, Abdülkerîm Qasimê dostê Kurdan pê zeîf kirin û dawiyê pê xistin û li şûna wî Erebên qewmî û şovenîst anî ser desthilatê ku Saddam Husên yek ji wan bû. Û piştra jî Erebên qewmî tehdîd nebûn ji bo Îsraîlê, Îsraîl wê demê tekiliyê xwe bi Kurdan re birî. Lê bi te re çê nake. Û naxwaze jî. Û nabe jî. Heger ku bibe jî faydeyekî wî ji te re nîne yanî. Û heger ku tekiliyek pêwîst jî bike mirov li ser televîzyonê nabêje yanî. Ew tekilî mirov dikare li rêka Rojava çê bike. Ew tekilî mirov dikare li rêka lobiyên Washingtonê çê bike. Ne li ser televîzyonê bi zimanê Tirkî çê bike. Yani jî ne li ser kanalên YouTubeê. Tiştên wisa nabin yani. Tiştên cudatir ji bo Kurdan tên xwestin di demê pêş de, di salên pêşiya me de û ew jî li gorî wê li bindê bin ku li Rojhilata Navîn guhortinên cudatir çêdibin di nava van dewletan de. Ev dewlet ber ve sîstemekî cudatir diçin mîna sîstema Yekîtiya Ewropayê îhtîmal e biçe. Bi rastî jî îhtîmalekî pir pir nêzîk e, pir pir mezin e. Li gorî wê Kurd avantajê wan heye di nava van dewletan de pêgehê xwe di nava dewletê de bihêz bikin. Rast e di nava Tirkiye de îro zemînê wî nîne. Zemînê wî çênekirine lê lê mirov dikare çê bike. Heger ku mirov ew ew tiştane ew tepkî û mepkiyan li serê xwe derxê. Siyaset be tepkî nabe yani. Kurd düşmanî, Kurd düşmanî, Kurd düşmanî, Kurdî boyle, Kurdî şoyle bi wî rengî nabe yani. Li ser bingehekî eqlane demê pê pêş çi çêdibe û li gorî wê em çawa xwe hazir bikin. Di vê bernameya Kurd de min xwest li ser sê çemkên aloz bisekinim ew jî Kurdbûn, Kurdayetî û dewleta Kurdî bû. Hêvîdar im sûdê wî hebûbe. Kesên ku beşdar bûne bi laykên xwe, bi komentên xwe, bi abone û subscribên xwe û bi pirsyarê xwe spasiya wan spasiya wan hemiyan dikim. Gelek spas heta niha ku hûn hemî bi min re bûn. Heta di bernameyekî dinê silav û rêz dem baş.